Ji bernameya mîvan û mijara Dengê Amerîka silav û rêz. Mijara me yê îro ew e nivîsandina destûreke nû ji bo Sûriyê. Ev bû demeke civaka navnetewî hewl dide komîtekê ava bike ji bo nivîsandina destûreke nû ji bo Sûriyê. Hin alî erê dikin û hin jî li dijî wê ne. Ji nav wan Encûmena Sûriya Demokrat ku dibêje destûreke ku Sûrî bi xwe nenivîsînin niwêneratiya wan nake. Gelo Neteweyên Yekgirtî dikare di dema niha de destûreke Sûrî nû ji bo Sûriyê deyne? Em ê vê mijarê li gel siyasetmedar Salih Mislim gotûbêj bikin lê berê em li vê raportê temaşe kin. Şerê Sûriyê kete sala xwe nê 80 de û civaka navnetewî hewl dide di çarçoveya rêkeftinekê de destûreke nû ji bo Sûriyeyê deyne. Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku 33 ji sedî ji xaka Sûriyeyê ye û di bin kontrola Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD'ê de ye. MSD ku nûnertiya siyasî ya HSD'ê dike, Heta niha nehatiye vexwendin ji bo komcivînên dor Sûriyeyê. Hekem Xello Serokê Encûmena Zagonsas ya Kantona Cezîrê dibêje, Çi civînin û rêkeftin li dor destûra Sûriyeyê bêyî beşdarbûna nûnerên siyasî yên HSD, MSD û Rêveberiya Xweser rawabûnê nadin wê destûrê û erê nakin. Ji bo vê em dinarin ev hewldanên ku çêdibin ji bo li Soçî dibe, li Sîtana dibe, heta li Cinêfê dibe, Ê ku me paşguh dikin, ê ku me nabînin, îrada me nabînin, em şer'iyetê nadêne bi rastî û em dibînin kêm in û wê nere çareseriyê, wê nikare bi çareseriyê bi ji avakirina destûrekî bi rastî demokratîk be û hemî kes mafê xwe tê bibîne, mafê rewa tê bibîne, wê çê nebe, wê ne şer'î be, wê nikaribe pirsgirêka Sûriyê çareser bike. Li aliyekî din, Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS ku di nava opozîsyonê de cih girtiye, nûnerekî wê di nava desteya opozîsyonê de ye ya danîna destûrê. Cîgerê Serokê Encûmana Niştîmanî Kurdî ENKS Ne'met Dawûd dibêje ku belgeyên îmzekirî di navbera wan û Îtîlafa Sûriyê de hene ku ew bi mafê gelê Kurd li Sûriyeyê erê dikin. Wesîqak heye di orta me û Îtîlafê de û tefahumek di nav me û muarada Sûrî wekî di cî heye bi nisbet îtîrafek destûrî bi hebûna Kurd di Sûriya bibe û mafê Kurdî di destûrê de cî bi cî bibe. Ev aya berê di wesîqa me û îtîlafê de heye û tefahumek di nav me û hevalên dinî muarada Sûrî cihî. Îro em ji wan dixwazin ku di xebata danîna destûrê de wefî bin ji van tewqîayê xwe re û karibin alîkar bin bi miletê me re di cîbicîkirina mafê Kurdî di destûra Sûriya de. Hin şopîner dibêjin ku baweriya kolana Kurdî bi Îtîlafê Sûrî nayê ku xwedî li erêkirina xwe derkeve. Yanî tecribak dûdirêj heye bi nisbet hereka Kurdî ne li Sûriya tenê jî gelek carî muarada xwedî derneketî li sozê dane. Yanî ew tirs heye ku xwedî dernekevin lê em ê kar bikin ku xwedî lê derkevin û yanî ne ew in ê ku vê destûrê cîbicî dikin, etrafê dewlî jî hene ku alîkar in di danîna vê destûrê de û di gihandina tewafuqata de di danîna destûrê de. Ew dostên me yê navdewletî jî wê alîkar bi me re û em dibêjin hene di nav muaredê de li kêlaka Kurdistikn in. Yanî li cem me firsetek baş heye ku em karibin mafê Kurdî cîbicî bikin di danîna vê destûrê. Li gorî tê diyarkirin ta niha MSD'ê wek nûnera siyasî ya Hêzên Sûriyaya Demokratîk nehatine vexwendin ji bo civînên navnetewî li dor Sûriyayê û bi taybet ji bo destûrê. PYD dibêje ku bêyî beşdarbûna Kurdan û hevalê wan wê tu carî çara siyasî pêk neyê. Yanî nûnerên MSD'ê dê di civînên Ê bo Sûriye tune bê, wî şexî her kes zanê ku Sûriye bêhtir kûr dibe, aloziya wê û berê wê dikeve parçebûnê de. Gelek nuqatên esasî hene, gereke î de her kes lê bizîvirê û dizanîbê ku çareserî di bi di di mistewekî wê yî bilind li ser li vî alî de çêdibe, aliyê Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Hewledana civaka navneteweyî ji bo pêkanîna veguhestina siyasî û danûna destûreke nû ji bo Sûriyaya pêşeroj di gelek astengiya de derbas dibe. Nexasim ku nûnerên siyasî yên Hêzên Sûriyaya Demokratîk ta niha tên dûrxistin û ev yek li gorî rêveberiya xweser wê tu carî nehêle ev proje herin serî. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo. Belê bînerên hêja ji bo ronîkirina vê mijarê em niha bi xêrhatina siyasetmedar Salih Mislim dikin. Dem baş mamoste Salih, tu dibêjî niha pirsgirêka xelkê Sûriyê di nivîsandina destûrekî nû de ye? Silav û rêz ji bo we, ji bo temaşevanên we. Rast e. Sûrî gelek aliyê xwe hene. Yanî aliyakê ji bo destûr, destûr pêwîst e ji bo ku gelê Sûriyê zanibe ku da darê ye, dike kê derê kê, Sûriyê pêşerojê çi ye, çawa bike, têkoşînê ji bo çi dike, waya girîng e bêguman. Bêguman pêşketinê li ser erdê jî girîng in. Yanî heta niha şerek heye, hîn şer nesekiniye. Lê tevî vî awî jî hewldanê ku di Sûrekî Sûrî bê nivsandin ji bo ku gelê Sûrî rêya xwe nas bike gelekî pêwîst e, gelekî girîng e. Mexabin wek we jî di raporê de anî ziman gelek aliyan jî tim dixwazin alî me yanî dixwazin hêzên Sûriya Demokratîk bi dûr xînin. Ne bes tevî pirrê xwe ji bo meseleyê Kurdî ye lê hema meseleyê dîn jî hene yanî meseleyê Ne demokratîzkirinê Sûriyê naxwazin Sûriyeke demokrat bi pîvanên nû, bi pîvanên hemdem bêne avakirin. Gelek li hember vî hewî jî derdikevin. Lê hema tevî vî hewî jî xebatên ji bo destûr girîng in. Belê, belê rast e. Herhal destûr ji bo her welatekî girîng e û bi taybetî di welatekî de ku êdî bawerî lê nemaye di navbeyna aliyên wek dibê dijber de. Di gelek xal di destûr de hene, di destûrê Sûriyê de hene ku Li aliyê rejîmê dibêje me di sala 2012 de te dît ku dema hinek guhertin di destûrê de çêkirina wa dibêjin ew xalê ku pêwîst bû bihatana guhertin wan guherandin. Tu niha tu wekû siyasetmedarekî Sûrî berî ku em nerîna hel yanî helwesta rêveberiya xweser di vê derbarê de bistînin tu dibêjî çi xalên girîng di destûra 2012 de hene ku pêwîst bû bihatana kirin û rejîma Esed nekirin? Belê, ne em ne li bendê guhertinê ne, em ji li nêvê em li bendê hevpeymaneke nû ne. Yanî destûrekî nû ji nû ve bê nivîsandin, ne guhertin e. Yanî berê gişkî hinek madde hene serekî de ne, serdestûr in. Ew tiştana ji bo hetanê ji bo referandomê ku tu vegerî gelê Sûriyeyê erê na, dibe ew maddana jî nene guhertin, maddana sabît bin. Madê destûr tiştane têne guhertin lê hema tiştine jî hene divê di jor destûr re bin nehatine guhertin. Vana di destûrê Sûriyê de tune ne. Û destûrê Sûriyê ne ê 2012. 2012 belkî hene guhertin tê de çêkirin ji bo desthilatdarê partiya ke ku bi rê ve nebe. Lê hema destûrê Sûriyê gişkî ji bin de desthilatdariya ke ereban heye. Yanî belkî ne ê Be'siyan be jî hema ji bo ereban jî. Destûrê ku li Sûriyê hatine danîna niha ê hetanê hêzên rikberê yanî ê muarada ê hana ku li Stenbolê ne ê dîn in ku guhertinê jî dixwazin. Hinek divê em vegerine destûrê 1954 an. Hinek divê em vegerine ê 10905 ê. Ê va destûrana gişkî me berçav kirine. Bi rastî vana gişkiyan tim mafê ereban pê ve tune ne. Yanî Di dewleteke ku dewleteke yeknetew, dewleteke ereban be, bê guman mafê kêmnetewan nadekê, mafê netewekî dîn pê re jiyan bike di hundir welatekî de natekî. Destûr ser vî esasî hatine nivîsandin. Tiştê ku em dixwazin ev peymaneke nû bê amakirin, yeke hemdem be, yeke ku pêkhatiyên Sûriyê giştî berçav bike. Ji ber wê hewî jî destûr ne meseleyê madda ku didine sên e. Destûr giştî dibe bê guhertin, ji nû ve bê danîn. Belê. Em bi vî hawî lê dinêrin. Baş e, em dizanin ku gelek xalên sereke hene ku opozisyona Sûriyê û wek vê rejîm bi xwe li ser hev nakin. Yek ji wan xalên sereke ew e navê Sûriyê. Gelo dibê gotina erebî di navê Sûriyê de bimîne ya nemîne? Hûn nerîna we di vê derbarê de çi ye? Hûn dibêjin ew pirsgirêk e, ew bi rastî pirsgirêk e û dibê bê guhertin yan jî eger rêkeftinek bibe, eger destûrek bibe tiştê din giş baş bin, eger nav mabe cem we nexeme. Na, nav jî û gişkî jî, nav jî û naverok jî gişkî divê bi hawakî ne dewleteke li ser neteweke tene bê avakirin. Yanî navê xwe jî Cumhuriyê El Erebiyê Sûriyê bibe, yanî Sûriya Komarê Sûriyê Erebî be ne mijar ji ber waqe berçav nake. Îro tu bixwazî nexwazî di Sûriyê de Kurd hene, Siryanî hene, miletê dîn hene, netewê dîn hene. Ji ber wê wî ne ne gorê naverokê ye. Ne meseleyê nav tenê ji tevî yanî hindirî di Sûr gişkî de heye. Ji ber wê em ji nav de bigirin hetanî bingehîn gişkî dibe bê guhertin ne yeke tenê. Baş e yanî herhal wek tu dibêjî wê giş bê guhertin lê dîsa jî xalên sereke hene yanî çarenûsa Serokê Sûriyê Beşar Esed hûn wekû rêveberiya xweser hûn mayîna wî li ser desthilatê yan çûnîna wî ji ser desthilatê gelekî ji bo we girîng e yanî eger bê û li vê xalê raweste herhal diyar e ku berê di navêna opozisyonê û rejîmê de li ser vê xalê gelek cara rawestiyaye û gihiştiyê cihê nakokiyê ku li hev dijî nekin ji kombûnan jî derkevin. Li cem we ev çiqas girîng e ev mijar bi xwe? Nava mijara ne mijareke destûrî ye. Yanî di destûrê Sûriyê de tiştek tune ne ku serokkomar divê navê xwe Beşar be. Vaya tune ne di destûr de. Ji ber vê hawî vaya meselake dîn e, meselake dervayî destûr e. Û bêguman serokkomarê Sûriyê jî ku dike bê hilbijartin e, nabêje bira li navê xwe Beşar be. Dike wê çaxê ku demokrasî were dike yekînî were hilbijartin e. Lê hema Mesele ê ku ê opozisyonê ku dibêjin bira Beşar here bimîne yanî merî ronabe qederê welatekî qederê miletan gişkî bi şexsekî ve girê nade. Yanî ne wela ku ew ya tune be nabe ne jî ku ew ya bimîne nabe ne vî hawê ye yanî. Ez zanim kekê Saleh ev ez zanim xaleke siyasî ye lê xaleke dihêle ku em ê niha herhal behsa wê jî bikin. Ev Hewlên navnetewî ku dibin ji bo nivîsandina destûrekî Sûrî, her her ev xala siyasî dibe nakok, dibe bend li pêş avakirina wê komîtê jî. Yanî erê rast e ne di destûrê de ye lê xaleke siyasî ye gelekî cihê nakokiyê ye. Êwe wekû aliyê siyasî jî hûn vê yekê çiqas bi rijdî lê dinêrin? Em ne bi şexsekî ve girê nadin lê em dibin serokkomar divê bi hilbijartinê werin. Belê. Baş e. Gelê gelê Sûriyê dibe serokê xwe bi xwe hilbijêre. Rast e. Niha di navbêna we û opozisyonê de em her halî yanî xala me tim nîqaşa me em behsa nivîsandina destûrekî nû dikin. Lê ev jî bêguman tu behsa nivîsandina destûrekî bikî tê neçar bî aliyê wê siyasî gotûbêj bikî tu nikarî tenê behsa nivîsandina destûrekî bikî. Ji ber wê yanî hûn çiqas ji opozisyonê nêzîk in? Yan berî wê hûn dibînin opozisyona Sûrî heye li ser erdê? Bere ma bixwazin naxwazin opozîsyon heye. Opozîsyon wexwasa heşt sal re jî têkoşînê dike. Ema opozîsyona tiştê ku dike mesela ne opozîsyonê wana ne tiştekî demokratîk dikin. Opozîsyon dixwazin desthilatdarê bi dest xwe xînin. Ji riya ku derketî de dibêjin em dike werine desthilatdarî lê hema mêjî xwe nehatiye guhertine. Yanî meselan heta niha kesî ji wana negotiye Komarê Sûriyê. Gişkî dibên Komarê Erebî Sûriyê. Gişkî mafê Kurdan qebûl nakin, mafê netewan qebûl nakin. Gişkî dikin de di hindir mafê hemwelatiyê de qebûl dikin. Mafê pêkhatiyan qebûl nakin, mafê kesan qebûl dikin. Kes kane bi demokrat be hema Wek kombûnekê, wek netewekî, wek kemnetewekê, wek pêkhatiyek di hundirê Sûriyê de kesek qebûl nake vî tiştî. Opozîsyon jî qebûl nake. Yanî zîhniyetê xwe ji vî alî de ew rejîmê tişt em tu ferq nakin. Her jî wek hev de difikirine. Û di mafê Kurdan de jî me dî. Yanî em jî di nêv opozisyonê de bûn, em di nêv heyeta tensîq de bûn, êdîn jî me pê re danestandine. Mişka yan ku li Stenbolê rûniştiye wana jî zaten qebûl nakine. Yanî tiştekî navê xwe Kurd dibe tune be. Tiştekî demokratîk li hundir Sûriyê dibe pêş nekeve. Ew wî ewî difikirine. Ji ber ji riya ku rabûyî de heta niha meseleyê wan ne meseleyê demokratîzekirinê Sûriyê ye yan jî pêşxistinê qanûnsazekî ê destûrekî nû demokratîk ji bo pêkhatiya giştî ye. Heta niha meselan kesek bi ji erebî pê ve ti zimanê fermî qebûl nake li hundir Sûriyê. Heta niha pir tişt hene. Îcar ji ber vî awî di zihniyetê de ji alî zihniyetê de ê opozîsyon e û ê desthilatdarî her dî wek hev tune. Ti cudabûn di nav wan de tune ne. Baş e eger wan be kekê Salih yanî em bêjin ew hevalbendên we yê ku niha di nava Meclisa Sûriye Demokrat de aliyê wê siyasî em bêjin baskê siyasî ye Hêzê Sûriye Demokrat Ew alî bi xwe di nava ereban de yan jî ereb û ew pêkhateyên din li gel we erê dikin ku dibe hûn bi rastî di nava vê destûrê de hebin yan jî destûreke ku hûn plan dikin jê re ji bo Sûriyê ew 100% li gel we erê dikin di xalên ku hûn dibêjin de? Belê ji xwe Meclisa Sûriya Demokrat hevpeymanê civakî danê, gişkên li ser îmze kiriye, ew ya bingehekî destûrî ye, li ser vî esasî lazim e. Bêne qebûlkirin, navî Sûriyê de, pêkhatiyên Sûriyê de, mafê pêkhatiyan de pişkî tê de heye. Hevpeymaneke wek destûrekê ye yanî ew ye ne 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 valayî hema hatine cem hevdê û yala em bi hev re bimeşin. Hûn gorî wê wê hevpeymaneke civakî danîne, bingehî destûr dayîne, destûrê xwe ji bo Sûriyê jî danîne, destûrekî xwe heye yanî wek em bêjin reşnivîseke ji bo destûrê Sûriyê danîne li ser Tasdîq kirine û dibêjin lazim e vaye ji bo Sûriyê pêk bê. Belê yanî hûn ez bawer im belkî di demê pêş de hûn hikûmetekê jî çêkin. Berî demekê we rêveberiyeke hevbeş ji Bakurê Sûriyê re ragihand û renge di van demê nêzîk de hikûmetek jî çêbe. Her hal eger ev hikûmet çêbe wê pêwîstî we bo gelek çav hebe renge ji nav wan jî hûn eger bi rejîmê re negihin ti rêkeftinan yan tiştekî din çênebe renge hûn destûrekê jî deynin. Ev tişt heye, ev tişt qayê me di planên we de? Bele bele na her tişt heye. Yanî rêvebirî jî heye, hevpeymanê civakî ye ku pê re dibên destûr, navê xwe êdîn destûr ew jî heye, zagonên hene. Bes va tiştê hene ku heta niha kirî û tiştê hene ku di pêşerojê de jî bêne kirin, Vana tiştine herêmî ne, ti caran di projeyê ku Sûriyeke demokratîk pêş me de yeke nenavendî çêbibe pê re nakeve nakokî. Yanî siba ku çêbibe va tiştane bêne pejirandin, dibe va tiştane ku li wê derê pêk hatî li wê derê jî pêk bên. Yanî li Şamê jî, li Der'a jî, li Swêde jî, li Latxiyê de jî çê xerab her kesekî tiştine xwe goreyê xwe hene. Lê hema ji tevayî Sûriyê tiştê ku hatî danîn ji bo tevayî Sûriyê hatine danîne. Belê kekê Salih her hal yanî ev proje weka li ser asta navnetewî çawa tê qebûlkirin, li ser asta herêmî çawa tê qebûlkirin, heta rejîm ka çawa lê dinêre. Em ê van xalan hemî li gel te şîrove bikin lê ez divê ez biçim navbirekê. Bînerên hêja piştî vê navbirê em vedigerin. Belê em nivîsandina destûreke nû ji bo Sûriyê li gel siyasetmedar Salih Mislim gotûbêj dikin. Kekê Salih Yanî tiştê tu dibêjî baş in, tiştê tu dibêjî wek bê we plan kiriye jê re hûn dibînin ji bo Sûriyê tev de baş in. Lê gelo kî piştgiriya vê yekê dike li ser asta navxweyî, herêmî ya navnetewî? Belê na berî her tiştî ku pêkhateyên ku bi hev re dike jiyan bikine, biryarê xwazin dike çawa bi hev re jiyan bikine, çawa derdorê re jiyan bikine. Na vaya hatê esasî xwe Hatê danîne û tecrûbeyê me jî çêbûye. Yanî di destpêkê de wê çawa ku xweseriyê demokratîk hatine avakirin, li kantonan hatine avakirin, di pê re li herêman hatine avakirin, di pê re jî niha li tevayî hîn berfireh bû. Tiştê rêvebirî hane ku tu behs dikî rast e. Belkî Minbic jî di nav de be, Tabqa jî di nav de be, Dêrizor di nav de be, Reqa di nav de be. Yanî hîn berfireh bû. Me va tiştê ana ku bûyî dibe berî giştî em qebûl bikin, rê bikin ku em têkoşînê jî bidin ku vî hewî li tevayî Sûriyê qebûlkirin bidin. Yanî kes di pişta be ne di pişta be em di hundir malê xwe de em zagonê xwe datîne, em dibin em bi vî hewî hev re kanin jiyan bikin. Yanî meselen di vê herêmê me de Kurd hene, Ereb hene, Suryanî hene. Eger civaka navnetewî piştgiriya we neke, eger aliyekî herêmî piştgiriya we neke, eger pêwendiyê we bi rasterast bi rejîmê re nebin, Û diyar e ev ev aliyên ku ez behsa wan dikin hemî bihêz in û destê wan di nav şerê Sûriyê de heye û rengê di nav wek bê danîna siyaseta pêşeroja Sûriyê de jî hebe. Hûn çawa di mala xwe de parastîne bêyî wan? Belê, niha di malê xwe de ku te biryar da tu dikê li ser çi esasî jiyan bikê, bi hev re bî, wê çaxê destî te jî qewîn dibe, dikanî xwe biparêzî jî. Lê hema ku te tiştekî xwe dananîbe te dikê çi biparêzî, bi kê re têkoşînê bikî? Niha ê hane ku di nêv ji dixwazim vê bi kurtayî ji te re bibêjim. Ê ku projeyê xwe ji bo xwe hene, ji bo Sûriyê hene, ji bo çareseriyê di hundir Sûriyê de ê siyasî hene, aliyekî tenê heye ew jî em in. Ê dîn kesî me dervayî me kesî tu projeyê xwe ji bo tevayî Sûriyê tune ne. Berî gişken sê salan berê de me digot Sûriyeke nenavendî, niha hinekan dest pê kirine dibêjin hema Sûriyeke nenavendî çawa? Ana na ti yanî ti tefsîlat li cem tune ne. Ti detay li cem tune ne ku em bijem Sûriyeke wiha wiha. Ema me destûr danê. Yanî me destûrî Sûriyê bi tevayî danê, em zanin em Sûriyeke çawa dixwazin. Kê em Kurd bê me rê li ser nîqaş bike bi hev re pêk bê. Lê ema tu bibêjî wellahî na wella Fransa di pişt min de, Amerîka di pişt min de, Tirkî di pişt min de, filan di pişt min de kes tiştekî ji me re nake. Kes kulê meran nake, kes birînê meran derman nake. Birîdên xwe tê bi xwe derman bike, tê têkoşînê xwe bidê, qebûlkirin bidê. Em dibêjin ji bo Sûriyeke nenavendî em têkoşîn didin. Şert û mercan em qebûl dikin jî va vana me gişkî danîne li cem xwe. Îhanî ku jê bîtir tişt ne jê baştir dibêje kerem kin em bi hev re nîqaş bikin. Em li ser Kekê Salih, yani na em dixwazin em bêtir yani wî dibê realîst bin li ser erdê rast e tiştê tu dibêjî rast e mantiqî ne lojîk in lê hema yani cîhan anha em behsa wek dibê avakirina komîtekê dikin ku Neteweyên Yekgirtî Stephen de Mistura şanderê Neteweyên Yekgirtî bo Sûriyê li gel aliyên rejîmê li gel opozisyonê li gel yên serbixwe gotûbêj dike Hûn çiqas ji wê vê komîtê ve nêzîk in? Yanî hûn ê çawa beşdar bin di pêşeroja Sûriyê de eger hûn ne di nivîsandina destûrê de amade bin? Belê, ez dixwazim vê jî bibêjim. Yanî ji bo çareserkirinê pirsgirêkê Sûriyê yanî çareserkirinê siyasî divê gişkî lê hazir bin ku gişkî kanin bi hev re çareser bikin û ji bo danînê destûr jî divê gişkî hazir bin, gişkî bi hev re amade bikin. Mixabin tiştê hana ku bûye heta niha em jê dûr ketine, ji ber wê ew jî çareser nebûye. Ew terefê hana ku çareseriyê siyasî di hundir Sûriyê de naxwazin, dixwazin terefekî pêkhatê, terefekî ne ê ku têker karekî bike û wê bi dûr dixe. Ji bo ku çareserî çênebe. Em dîsa jî îdîa dikin ku heta em di çareseriyê ê siyasî de tune bin çareserî nabe û heta di ew ê di Sûr de jî ku em nebin qebûl nabin. Yanî Tu li Soçî rabî konferanseke xwe çêbikî. Tu rabî her kesî bê penceyê wîne niva penca gişkî rabe bimeşîne. Pence ji alî rejîmê de, pence ji alî opozisyonê de. Ew penceyê opozisyonê jî Tirkî rabêje bê va qebûl dibe, va qebûl nabe bi vî hawî destûr nayêne danîn. E baş e kekê Salih na hûn tu dibêjî hûn hêzeke li ser erdê ne û bi rastî jî hûn hêzek in yanî ne tenê axaftin e hûn li ser erdê hêzek hene û ev behsa pênce kesên serbixwe dibe ku Grûpên biçûk bin diçin Neteweyên Yekgirtî re dibêjin em çalakvanên Sûrî ne ew tên pejirandin. Yanî kî rê nade we ku hûn di nivîsandina vê destûrê de hebin? Belê heta niha astengê mezin Tirkiye ye. Belê. Dijminê Kurdan ê bav û kalan e ji bo ku di nav pêkhatiyê me de ê ana ku em dibêjin ji bo ku Kurd hene, Siryanî hene, Ereb hene projeyê xwe yê demokratîk Tirkiye qebûl nake ku têkevin. Aşkere ye yanî. Darê ji Dêmistora re jî dibêje, ji derveyê Dêmistora re jî dibêje, dibê ku vana tê de hebin ez tune me, yan ez yan ew. Ê heta niha ew hêzê navneteweyî ê hana ku bi Dêmistora re ne, bi êdîn re ne ku pê re li hev do dikin nikarin bêjin dev ji Tirkiyê berde bira Tirkiyê tê tune be. Ji ber Tirkî û ê hana ku di hemêzê Tirkiyê de jî hene. Ewana jî hene. Îca ana Tirkî kane bibêje yanî kane astengiyan derxe. Ji ber wî awî me zeîf dibînin, temam bira vana jê dûr kevin xem nake, bi wî awî dixwazin tiştan bimeşînin. Lê hema em jî dibêjin li ser erdê em hene û li ser ewê jî em hene û projeyê me jî hene û çareseriyê siyasî jî dibe wiha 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 be. Heta ana tiştê ku me gotî ayîne bûne yanî bi rastî bê me nebûye, çareser nebûye û nabe jî. Baş e Kekê Salih yanî hûn hûn dibêjin hûn amade ne. Eger hat û welatekî wek Rûsya em bibêjin wek nimûne ji we re tiştek pê oferek pêşkêş kir. Tiştek ji we re danî gote ser maseyê gote fermo em li gel we gotûbêja bikin. Hûn amade ne li gel Rûsya biçin? Derî me ji her kesî re vekiriye. Em ji her kesî re jî diaxifin, em bi her kesî re jî şîrove dikin, bi her kesî re diyalogê çêdikin. Ji berjewendiyê me ne, em jî goreyê berjewendiyê xwe hazir dikin. Em ne di bin emrê kesî de ne. Ne Rûsya û ne Amerîka û ne kesî dî. Îradaka me ya azad e, berjewendiyê me hene. Berjewendiyê me ku bixwazin em wan bi her kesî re bikin. Kekê Salih tu dibêjî ne Amerîka jî bes em dizanin Amerîka welatên mezin ên cîhanê di bin kontrola siyaseta wan de ne. Yanî hûn çawa dikarin tiştekî bikin ku li dijî Amerîka be û Amerîka jî îro piştgira we ye sereke li herêmê. Em nabên dij be, yanî mesela gişkî ne reş û spî ye. Îro berjewendî hene. Amerîka tamam em ji 1915 de destpêkê 15 de em pê re didin nedistîn nehate. Amerîka ti caran nexwestiye ku îradeyê me siyasî îpotek bike. Amerîka rêz digire. Amerîka ji ber ku îradake me heye, hevpeymanek di ortê me de heye ji bo şerê Li dijî terorê em dirust dimeşin ew dirust dimeşin. Amerîka naxwaze Kekê Salih lê Rûsya dixwaze. Diyar e Rûsya plan dike ku we ji Amerîka dûr bixe we bi aliyê xwe bixe ji bo karibe tiştê ku ew dixwaze li we bisepîne û piştra tiştê ku rejîma Esed jî renge dixwaze li we bisepîne. Temam ji xwe azadiyê me jî di vir de ye. Ê ku em dixwazin, em tiştê ku berjewendê gelê me bixwazin, pêkhateyê me bixwazin ew bikin, em ewa tiştana bikin û bi kê re dibe bira bibe. Me heta niha îradeyê xwe yê siyasî îpotekê kesî nekiriye. Me nefirotê kesî ye. Îradeyê me yê siyasî ya me ye. Em bi kê re dixwazin hîwarê jî dikin, dayînstandinê jî dikin, berjewendiyê me jî hene û vê dawî jî we dî yanî şandeke me çû li Şamê jî rûnişt. Ji ber xwestin bi me re hîwarê bikin û bi Rûsyayê re jî ku bixwazin em kanin bikin. Her kesî re em dixwazin derî me vekiriye yanî me em li hember kesî derneketine. Em dijmanê kesî jî naxwazin bikin bi rastî yanî. Ema bi dostanî jî, bi hîwarê, bi gotinê em dikarin gelek tiştan çareser bikin. Belê. Her hal ji bo ev yanî her aliyekî Sûrî ji bo bi nêzîkî ta wek vê maseya nivîsandina vê destûrê bibe dibê gelek xalan bide ber çavan ku aliyê navnetewî jî jê razî bike û di serê wan de jî Amerîka ku em dizanin di va demê dawî de plan dike wek dibê serdestiya Êranê li li Sûriyê kêm bike û her hal hûn jî di navbêna Amerîka û Êranê de ne. Di vê derbarê de hûn ê çawa xwe biparêzin wekû aliyekî ku nebin wek bê daçekên şer di navbêna Êranê û Amerîka de? Nûsandinê destûr tiştê siyasî eleqê xwe pê re tune ne. Nûsandinê destûrî Sûrê em dikê di hundir Sûrê de bi hev re çawa jiyan bikin kes heqê xwe tune ne ji derve de bibêje tu dikê wiha bi hev re jiyan bikî. Em Sûrî bi xwe dikê biryarê bidin. Kesên Sûrî divê em rûnin biryarê bidin ku em hundir malê xwe de çawa bi hev re jiyan bikin. Destûr vaye. Têkilên siyasî yê derve û tiştekî dîn e. Bi rastî tamê Îran hêzeke herêmî ye. Ew meselake dîn e. Bi Amerîka re nakokiyê xwe hene. Divê rast e ew jî heye. Ê me jî gorê berjewendiyê xwe em hereket bikine. Yanî me heta niha negotê wela em dikê. Dijminê filên ji bo xatirî filên bikin. Me ji bo xatirî kesî dijmanê Ez erê dikim li gel te sedsedî bes yani an hate behsa me behsa nivîsandina destûrê kir te got yek rêgir e ew jî Tirkiye dîsa helwesteke siyasî ye. Yani em nikarin bi rastî mijara nivîsandina destûrê ji mijarên siyasî û hevalbendiyên siyasî yên ku li nava Sûriyê û li der û derdora Sûriyê dibe ji hevdu qut bikin. Ji ber wê hebûna Êranê jî tiştekî girîng e. Yani wek dibêje Hevalbendî li dijî wê yan li gel wê hevalbendiyeke girîng e. Pirsa min ew bû gelo eger Amerîka bawekî rasterast şerê Îranê kir li Sûriyê hûn li gel Amerîka ne? Niha bira tiştek zelal be bira her kes zanibe. Niha meselê Tirkiye li hember destûrê derdikeve naxwazin li vê derê ew pêkhatiyên dindirê Sûriyê de mafekî xwe yê demokratîk bisteyên ji ber ê ku ê ku mafê demokratîk li vê derê bistîn Kurd in, Siryanî ne. Wana herdê dindir Tirkiyê de hene. Îran jî naxwaze. Îran jî dîsa li wê derê hem Kurd jî hene hem Siryanî jî hene. Yanî dibe mînakeke demokratîk ji bo wan. Ji naxwazin mînakeke demokratîk li belgî serî wan çêbibe ji ber wê çaxê vê ana bi xwe jî di hundir pêkhatiyê xwe de bi hev re pirsgirêk derkevine. Ewna ji vî awî ditirsine. Lê hema mesele em dibêjin ku em Sûrî li hev dûr niştin ew cesareta Di me de hebe. Yanî erebî Sûriyê, kurdî Sûriyê, siryanî Sûriyê em dike bi hev re wiha jiyan bikine. Tîşî kesî me tune. Kes nikane li hember me derkeve. Belê. Ew ya tirsê xwe. Yanî Tirkî îro heqê xwe tune ne rabe meseleyê xwe hindirîn, pirsgirêkê xwe rabe li Sûriyê bar bike. Tu ji kurdê xwe tirsiya re çareserî xwe pir kurdê xwe re bike. Hacet nake tu werî heyfê wana di hundirî Sûriyê de ji min hilî. Baş e kekê Saleh ji ber ji ber dema me gelek kêm bûye yek deqe eger kêmtir ji yek deqê tu bersiva me bidî tu dibêjî pêwîst e çi bibe ji bo nivîsandina destûrê yan jî ji bo ku ev komîta han bi ser keve û bê avakirin û li gor pîvanên neteweyên yekgirtî destûreke nû ji bo Sûriyê re bête nivîsandin dibê pêwîst e çi bibe? Belê niha ji xwe pêşniyarek ji hinek bo dewletê ê ku vê dawê dane de Mistura hebûn ku her kesek dibe tê de hebe, ew pêkhatiyana tê de hebin. Yanî Meclisê Sûriya Demokratîk dibe di nav de hebin, aliyekî çareserî di nêv opozisyonê de hebin ku wê çaxê kanibin bi hev re wek şandekê gişkî di nav hev de li hev do bikin ku kanibin bi rejîmê re li hember rejîmê bidin bisîn şertê xwe li ser ferz bikin. Bêviya wî nabe yanî. Belê siyasetmedar Salih Mislim tu biriya Skype ji Sûriyê bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna we. Guhdarên hêja li vir bînerên hêja li vir em digihin dawiya dema bernama xwe ta cara bê ez Salih Demîcer xatirê xwe ji we dixwazim û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.